Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di derbarê kurmanc û zazan de di van salên davî de nîqaşek cuda di roja vedagerin bûye. Başak siyasetmedarên Kurdên Zaza sala 2007 partiyek bi navê Partiya Gel ya Zaza damezrandin. Partiyê niha navê xwe guheriye kiriye Partiya Dema Demokrasiyê û serokê partiyê dibêje em Zaza ne Kurdin, em miletekî cudana û zimanê me jî ne Kurdiye. Zazaların farklı dili ve kültürü ve tarihinin yaşamasından parasına çandı zamanı habuna zazan zirare nada tikesi. Lazma embaş bibini ku diruk naz jidi bejin zaza geleki cudaya. Zaman evan cudaya, diruk avan cudaya. Rastam hamu gelin ari ne ubren havinu gele zaza hatan ha ne yaratıya çi geleki din nekiriye. Hepimiz kardeş halklarız. Buralarda komşu olarak yaşadık. Zazalar hiçbir komşusuna da kötülüğü yok tarihte. Li ser gotinên serokê Partiya Gel ya Zaza, Kurdên Zaza bi xwe jî bûne du beş. Hindek ji wan dibêjin em tenê Zazan e, hindek dibêjin em Kurdên Zazan e. Bira ma kurmanc ma. Yani Zaza ki wî ke qolo kurmanc o. Zazay ma. Milletê ma dersimî Zaza olarak. Ma zonunu. Her çendel servi mücadelesi de berhemen neviski ve lekolinin le berdas nebi.